Belengazê Xorasanê. Navê xwe ji me re bibêje. Navê me heval Dara Rêzgarî ye. Tu ji ku yî? Ez xelkê Xorasanê me. Tu li vir çi dikî? Wala em li vir nika rojê girtinê. 17 roj nika rojê girtinê. Ji bo çi? Ji bo Leyla Zana. Leyla Zana li ku ye? Leyla Zana nika sê çar sal e li zindanê Tirkan e, li zindanê hikûmetê Tirkiyê ye. Çima li vir tu rojiyê digirî? Çima cîkî din ê rojiyê nagirî? Wela Leyla Zana hikûmetê Tirkan got ke em demokrasî me heye. Hûna çûn rey dane Leyla Zana. Xelkê Kurd jî ley da, rey da Leyla Zana. Leyla Zana çû parlimanê Tirkan. Li wê di sê kelimeyek Kurdî gep kir. Ji wê jî wa parlimanê Kongresê Amerîka viya ji viya xas bê ora ve hate vira. Guman dikem sera komîsyonê Helsinkî bû weka tiştek. Ax li wira sa heqê xelkê Kurdê kême gep kir. Dengê xelkê Kurdê li wira verxist. Hikûmetê Tirkan pewan çi dike? Guman dikim ji vê dageriya Kurdistanê, dageriya parlimanê Tirkan li vê girtin avîtine zindanê. Em li vira nîka hatine vira ki wela va kongresmenanê Amerîka vî ji viya xwestin ve hate vira. Nîka hatine vana li vira rojê digirinê ki şayet va kongresmenanê Amerîka dengê me bibînin. Leyla Zana jî Namayendê xelkê Kurd e. Ev heqê wê nene wî biajine zindanê. Hikûmetê Tirkiye gerê îro bizane. Eger demokrasiyê ye, we çere demokrasî? Demokrasiyê ki tu fekê xwe venekî, ji xelkê xwe gep nekî, ev çi demokrasî? Wala em hatine vira teklîfê xwe melûm bikenê. Wina çi lîstike peme dikin? Sax viya em hatine vira. Hemberî we kî ne? Hûn bi kî re diaxivin? Derdê xwe hûn ji kî re gilî dikin? Derdê xwe wela em li va xelkê Kurd têne vira, hevalanê me hene. Heva Kurdanê kongresmenanê Amerîka ne. Wina her çi hatine va xelkê Amerîka ne têne vira, va pîşî kongreyê Amerîka ye xelk gelek xelk tê. Ji me pirs dikin, em jî dibêjin wela derdê me çi ye? Armancê me çi ye? Em çi dixwazin? Eger em jî xelkek ne wela em jî heqê me heye mîna xelkê din vanê din dunê azad bûne. Wişe kenê zimanê xwe gep bikene. Wişe kenê welat li welatê xwe mîna adem guzeran bikene. Eger jî adem ne nekî xwe teklîfek ji me re melûm bike. Hûn ji endamê Kongra Amerîka çi dixwazin? Em ji endamê Kongreyê Amerîka dixwazin ke Leyla Zana jî endamê Kongreyê Parlimanê Tirk bû. Em dixwazin ke vina dengê xwe bilind kin. Vina karek bikin ke dengê me bige Clintonê. Belkî Clinton bi şeke karek bike ki Leyla Zana xelas bû ji zindanê Tirkan. Clinton dîtina te de tiştkî çawa bike ew ê Leyla bê berdan? Wala Clinton wala vişa dike. Ez guman dikim hikûmetê Tirk Eger komekê Emrîka li Tirkan newa, Tirk wişa nake wa kara pe xelkê Tirk bike. Bi qesa zor xwe tune. Ki her her kar dilê wê dixwaze jin bikuje, xwezan bikuje, cengelan agir bide. Wişa nake. Wala wina texsîrkar in. Wina wişa dikin. Wina eger bixwazin karek bikin salê lazana ez baweriyê me heye ki wina wişa dikin. Çarekê vina em heftê berê sa serekê Çînê hatû vira sa vî re qise kirin. Gelek mezin kirin. Em jî li alî zindaniyanê siyasî Çînê ne. Dijnê lê Leyla Zana jî zindaniyê siyasî Çînê. Sa vî re gep dikin lê sa viya jî gep bikin. Lê wa jî adem. Çima ji viya gep nakin? Dîtina te de çima ser Xelkê Çînê ketine zindanê gep dikin, çima ser Leyla Zana naxwazin gep bikin? Ev jî. Gepê me jî waye. Em nika eybê ke li demokrasiyê hikûmetê Tirkiye û hikûmetê Emrîkayê em digirinê waye. Dibêjinê lê ege hûn xelkê heqê xelkê têbetê dixwazin ew ne zindaniyê siyasî ne baş e. Em jî savan dilê me dişeftê. Ema em jî gelek me zindaniyê siyasî me heye. 17 18 parlimanê endamê parlimanê Kurd buna xelkê Kurd rey dabina. Buna qanûnî çûne parlimanê Tirkan. Buna qanûnî nika yek kuştine, wanên jî berxistine, Leyla Zana û çendek din jî girtin avêtine zindanê. Lê em bêjin walla wa çi lîstik e? Eger wa demokrasî ve hezar reng xwe ye walla me nizanin. Eger jî yek yekî lê walla sama jî karek dike. Te got îro roja 17 ye. Belê. Roja te çawa derbas dibe? Serê sibê heta êvarê çi dibe? Walla em ji rûyekê me dest pê kir ji saet 8 sibê li viranê ta 5:30 bi ez pêşînê. 5:30 me ji vira terinê pêşî White Houseê şûnê prezîdentê li pêşî xanê wî em me navî Serok Clinton. Navî li pêşî xanê Serok Clinton li vê me navî şeş şehîdan dixîn. Wa şehîdanê ki li zindanê Tirkan hatine kuştin. Buna şehîdanê Tirk in, Kurd in, buna kul ji buna qurbaniyê azadî bûne li hikûmetê faşîstê Tirkiye. Em ternê vê te ji vê jî ter me diçû kilîsa şev jî me li vê radikeve. Hûn çi dikarin bixwin vexwin hûn çi nikarin dest bavêjinê kin? Wala me çû me birin şûnê va doktorê Human Rightê vira. Ev jî ji me re nûsiye va şîşana hene. Va elektrolyte dibêjin, va Gatorade dibêjin, ev vîtamîn e. Em vina dixwinê, tişt naxwin. Heta îro te çend kîlo hunda kiriye? Wala me çar pênc roj berê viyekê me çûne doktorê ez tavê 8 kîlo benda kirim. Tenîka nizanim çend kîlo. Hîn nizanim. We bi çend hevala dest pê kir ana hûn çend hebin? Em wala şeş heval ne. Çar Kurd in, du jî Emrîkayî ne. Wex hevalek me Kurd dur û beriviya halê wî xero bişen nekir doktor hat. Wa bişen nekir pemera. Rojê bigire. Zanîka em pênc manê. Kilora hîn rojê xwe berdewam dikin. Rewşa gelê Kurd çawa te dibînî? Leko? Li Kurdistan. Îro Kurdistanê de tu zanî şerkî mezin dimeşe. Weziyeta gelê Kurd çawa ye dîtina te de? Wala li Kurdistanê weziya gelê Kurd nika hîn başe baş kirine ema baş bûye. Nika em elhamdulillah serok me heye. Em nika bêxadê ninê. Nika xwe jî serokê me jî wala xelkê Kurd ji xevê hezar sale rakir. Îro hikûmetê Tirk, hikûmetê Seddamê, hikûmetê Îran gerê bizanin. Wina nikan Kurdan teva kirin. Wina nikan Kurdan Kurdiyan bikujin. Îro em Kurdistan dixwazinê, Kurdistanek azad dixwazinê. Em jî xelkekî em jî zimanek me heye, em jî heqê me heye li va dunya. Mîna xelkê din serfiraz guzeran bikenê. Îro aram hîn kar me pir heye. Ema aram aram Kurdistan xilas e. Eger goyê serokê Kurdan bi te re bûye, te bikaribiye bi wan re tişkî bigote, tê mesaja te ji bo wan ê çi bûye? Wala mesajê min dixwastim bêjim ki yek ji serokanê me jî wa Leyla Zana ye. Xwastim bêjim wala dest pê bikin hûn karek baş kirin, hûn zehmetek baş kişandin. Em gelek qurbanî danê. Em hîn jî gerê qurbanî bidenê. Ema bermeden welatê dagirin. Welatê me zêr e. Welatê me gerek bihayê wî mezin e. Em eger welat me tune û tuş me tune. Em eger ziman me tune û tuş me tune. Nika jî eger em kul ji me bimirin sava sava welatê Kurdistanê wala erziş xwe heye. Ve serokanê me jî guman dike em serokek gelek baş in. Ewna jî nika viya zanin. Ve vina jî nika dest pê kirin. Vina me ji xewê rakirin. Nika Leyla zane gerê bizane ke ev nika bi tenê nene. Hikûmetê Tirk viya vîte zindanê ji rûyê ke viya vîte zindanê navî Leyla Zana li dunê belaw bû. Nika hezaran hezar Leyla Zana çêbûye. Nika hezaran hezar Kanî Yilmaz çêbûye. Vina gerê bizanin ke em derdê van li zindanan fam dikin. Em van jî bîr nakenê. Û em her kar ji dest me bê û dikenê ta vina xelas bûn. Ema ji serokê me jî dixwazin ki wela va kara berdewam bikin, Kurdistan her çi zûtir xelas bû. Eger tu bikaribûyay gora 10 deqe bi Serok Clinton re axaftin çêkira, te jê re bigota çi? Wela 10 deqe kêm e ema dîsa jî wela Xwestim bêjim wela tu wixa li vira nivîsî nivîsandinek gotiye me li vira jî aniye. Nivîsiye ke em sol dixwazinê em şer kenê aştiyê baş li va donya çê bikenê. Wela hez dikirim jê re bêjim tu eger dixwazî aştiyê baş çê bikî wela were saleyek jî sa xelkê Kurd deyî. Va çi xeber e? Rûyek pe bombê kîmyawî Seddam me dikuje. Îro pe bombê kîmyawî Tirk me dikuje. Rûyek din pe bombê kîmyawî Îran me dikuje. Wala were ez xalê me baş bînin em çerenê. Wala ya me yeksere bikuj me xelas ke. Ez jî wela karek bike em welatê xwe bişekenê xelas bikenê. Em jî mîna xelkê Emrîka mîna xelkanê din xelas zindegî bikenê. Em jî gunanê wan. Ema çi kiriye li va dunya hûn me dikujin. Xwe bi xwe nivîsîne li kaxezê xwe ki bombanê kîmyayî heqê xwe tune li ser xelkî birjînin. Eger xwe bi xwe nivîsîne hûn çima dîsa dem dirjînin? Çi xeber? Te li Kurdistanê en za pir ji çi bêriya çi kiriye? Wala ez bîrê Kurdistanê kirim. Bîrên bîne azadiyê Kurdistanê hatiye bîne. Ez azadiyê Kurdistanê pet tişt ewez nakim. Te bêriya pîvazê Kurdistanê nekiriye? Na wala Kurdanê Kurdistanê bindest wala tişt vî xweş nê. Pîvazê vî jî xweş nê. Yanî li Kurdan tu eger rast rastî ji Kurdan pirskî li bindestiyê tuş xweş nê. Adam zikê xwe têr dike ema meze tune. Li bindestiyê tuş xweş nê.